Bi helkefta Roja Cîhanî ya Zimanê Dayîk, Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriya Şaxê Hewlêrê semînarek bi rêxistin kir. Semînar li jêr sernavê Ziman nasnamena namasnameya me ya ku ji aliyê Doktor Besam Mer'î û Mamosta Roniya Elî ve hata pêşkêşkirin, roja Pêncşemê di mijmêr şeşê êvarê li Baregeha Hevbeş ya Sendîkaya Rojnamevanên Kurdistan Sûriye û Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê li Hewlêrê hate pêşkêşkirin. Gelê Kurd e. Ziman nasnama gelan e. Spas ji we re wekî dibê ge wev semînara kir bi rastî jî gelek hêja bû. Roja zimanê dayikê li hemûyan pîroz dikim. Rojekî girîng e. Zimanê kurdî pêwîstiye û pêdiviya wê ne bi geşepêdanê heye. Bi stratejîke neştimanî heye. Ji ber ku ziman helbet lingê dewletbûnê ye û şertekî esasî ye ji bo avakirina welatekî. Dûr de dûr Ji teferuatên siyasî, partiyên siyasî gerek e xwedî li zimanê kurdî were derketin. Ev semînar yê me li Larxistî pir xweşik tije kirin li ser zimanê kurdî hate axaftin, çawa ew ziman bi pêş keve, helbestên wergerandî ji Helbestvaniya navdewletî cîhanî yanî wek ya rûsî. Armanca me ji vê semînarê ku em heya kanin wek nivîskarên Rojavayê Kurdistanê, wek rojnamevanên Rojavayê Kurdistanê, wek ev kesên di mîdya kurdî de dixebitin ke em hevdu baş nas bikin jî. Yanî beryarekî gelekî girîng bû ku UNESCO jî ev roj kire rojeke cîhanî. Ji bo me Kurdan jî derfetek bû ku em li vê ser vê rojê rawestin salê carekê. Pêwîst e em vî zimanî û karê ku di ber vî zimanî de tê kirin em ji warê dirûşm û sloganan derxin. Têkeve warekî kirdarî, praktîkî, emelî. Tenê ez dibêjim ziman ez im, ez ziman im, tu zimanî heta kijan radeyê em kanibin xwe bi xwe bidine naskirin wek em heyî. Rewşenbîrê Kurd.